وان تایبەتی جی پێنگاوên ئەمریکای خستنە ناوا ترکێت ناوا لیستا و وان وڵاتên zarokان şeran بکارتînin xwaleke reş heb taybetî ji bo Tirkiye. Ev pêngava Amerîkayê peywandiyan dê xirab lê bike yan jî dê bibe xalek ji bo her dûl sermaseyekê danîşine û pirzgirêkên heye çareser bikin. Em ê vê mijarê û mijarên din taybetî jî têkiliyên her di wilata û herî dawiyê jî Rûsya jî bînet navda. Behs bikin Doktor Naif Bezwan pisporê têkiliyê nêvdaretî ji Kolin li Almanyayê wê diyelma dawa. Doktor ev demê baş. Ez destpêkê ji têkiliyên Amerîka û Tirkiye behs kim. Pêngaveke hosa yani pişêwirî têkirin agihdarî ji bo Tirkiye çûne yan jî yekser navê Tirkiye ketiye nava lîstê de bê agihedar kirin. Çünkü eger agihedar kirin hebe renge Tirkiye poşman bibe. Lê hîn çawa xwandina ji bo vê rewşê dikin? Belê, bi rastî pirsekê gelek balkêş e. Lê baweriya min ew e ku haya Türkiye jê tune bû. Yani ji bo Tirkiye jî ev bû sürpriz yani. Tu desemena tu agahdarî tune ye ku ev mesele daha berê bi diplomasiya Türkiye re hatiye komünike kirin yani navana danûstanên çebiye desemê dahi agahî tune ne ji bo Tirkiye jî xuyaye ku bû sürprizekî yani ji bo wan negatif wisa bêjim belê. Yek ji welatên NATOyê ku ew dibe yekem welatiyê nava hevpeymana NATOyê da dikeve vê lîsta Amerîkayê. NATO dê hewl bide pirzgirêkê çareser bike çünkü hem ji bo NATOyê jî xirab e. Welatekê nava hevpeymanan da zarokan bikar bîne piçek biket nava şeran da. Hevpeymana NATOyê dê yani destkariyekê destêwerdanekê vê meselê da bike yan jî dê xwe vekişîne dibêje ew têkilî taybetî jî girêdayê Tirkiye û Amerîkayê ne. Belê niha di civîna NATO'da mijarekî balkêş hebû. Yani ew jî ku Türkiye di hindir da yani siyasetekî li hember NATO'ya ancak li hember welatên Avrupayê û Amerîkayê nemeşîne û demokrasiyê di hindir da xurt bike. Ew mijar hebû. Ez bawerim ku wisa xuyaye ku di wê civînê da encamê ku Erdoğan dixwest derneket û ew tiştê ku Amerîka jî dixwest xuyaye ku ew tiştî pêk nanîn ev ya gavekî nû ye ev ya şikestinekî nû ye di nava têkiliya Türkiye û Amerîkada bi taybetî Türkiye û Amerîkayê. Tamam. Doktor hema tu bêjî gel vê biryara Amerîkayê axiftinên tundiyên Erdogan hatine nava gorapanê de ew jî dema ku gotî hêzên me nava Libyayê, Sûriyê hatta li derya navrast lêgerîna gaz û petrolê de berdewama ke bêminetiyekê li def Erdogan tê xuya kirin. Peywendiya her du mijara pêk ve heye yani mesela ji bilî ku peyamek ji bo Rûsyê hebûye peyameka narasta xwe ji bo Amerîkayê jî hebûye beraber van pêngava yan jî şêk cuda ne? Nihak wextê meriv li têkiliyê Türkiye û Amerîka dinêre yani ji 2009 heta ana dema ku Obama wê demê serok Komerê Amerîkayê di parlamentoya Türkiye'de 2000 Nisan 2009 da axaftinekê kir. Got ku em Türkiye em wek hevalbendiyekî stratejik yani hevalbendiyekî wek model em têkiliyê xwe servî awayê awa bikin. Piştî 2 sala wextê ku şer li Sûriyê derket û piştî wî ji em bêjin ji hevalbendiya stratejik heta rekabeta stratejik navawan da çêbû. Divê meriv van nakokiya van problema divê çerçeva hada di çerçeva kîjan guhartin di van salê dawiyê da di nava têkiliya Amerîka û Türkiye da çêbû di wê çerçevê da bimîne. Ji bo wê jî ez nebawerim yani nakokî gelek bingehin. Tiştê ku bi makyajê an jî bi hinek gavê sembolîk bên çareserkirin ne tiştê wisa ne. Mesela Libya'da da, mesela Rusya û Çin'e da, mesela Filistin û İsrail da, mesela Kurdistanê da, Rojava da cudayetiyê gelek bingehiyê ne. Ji bo wê jî me kare bêje ku yani ji hevalbendiya stratejik heta em bêjin pişberkiya stratejik tiştekî wisa nava têkiliya da heye ew jî ji îro heta sivê nayê çareserkirin baweriya min. Doktor ew cihên Erdogan nava axiftina xwe da behs kirî zêdetir heta wekî siyasetvanê nava Tirkiye da êmaja pê dikin. Ew cihane ew navçen evên ku nakokiyên Tirkiye û Rûsyê lê heyn. Hem berjandiyên hevbejiyane hem jî nakokî jî hene.
میوه جاری هزارکن گوپید که اروپا بسر کتیه که پیوندی نو بین ترکیه و روسیه تیگ بدت برشاندی کتی اروپا و امریکا دا یا جدی برو واجب به بله یعنی من دخوازم شیروه بکم لسر کاتشوا اف تکیلی ترکیه و روسیا باندارا هداتین اسره نوسا من استیگیشن برساوه یعنی ما بس تامن اوه بشتی گوپید که اروپا یعنی هفته دار باز بوی بو اف آخفتنین اردوغان هاتن تایبتیجی یعنی ما بس تاوی اوه اول سوریه بمینن دل لیبیا بمینن لگرینا تایبتیجی غازه الدریان نافراس کو تایبتیجی او نافچن اکو هم برجاندی هم جیناکو کین ترکیه و روسیه هنه یعنی تو بیجی پشگیریه که کتی اروپا جوی ترکیه و جاهره بکو خوبه منت که تایبتیجی البرانبری روسیه نهر تشتی روسیه و تایبتیجی سوریه هم بحسب کین ترکیه بکه و جاری پیوندید نیف بینا ترکیه و هوالبندای یعنی بو نمونت نوا سوریه دا تیک بچن که روسیه بله یعنی ترکیه آنا دناوا yani jaliki ve gelek hezin xurt nava devleta Türkiye'de hene jwana dibêjin hêzê Avrasyayî evan hêza dijmintiya Amerika dikin û Rojava dikin û dixwazin têkiliyê wan bi Çînê û bi Rûsyayê ve pêş vehre ev hêz hene me dikare bêje ku yani Erdoğan dixwaze nava wan hêzan da û nava Amerika'da wek balansekî çêbike lê wisa xuya ku ne mümkün e yani tiştê ku Rojava û NATO Amerika dixwaze û tiştê ku Erdoğan dixwaze bide anca Amedeyê ku bide nava wan da gelek cudayetî hene ji bo wê jî baweriya min ku ev mesele ew ê wisa berdewam bike. دکتۆر نایف بەزوان پسپۆرێ تێکیلی نێودەوڵەتی شکۆڵن ژە ئەڵمانیا پڕیا سکایپین گەلمەدا بوو زۆر سوپاس بە دکتۆر ئەجی سپاس دکەم ji bo we. بژی